Bajêrê Dihokê xudan çendîn projeyên serekiyên geştyarî ye û di nava van projeyan de jî di niha de li dîv taybetmendiya werzê zivistanê de xizmetguzarî û cihên dem borandinê wek pêwîst nahêne dîtin ji ber ku hind ji wan projeyan lê dîv taybetmendiya werzê havînê ye. Projeyên hatine cêbecêkirin, projeyê Family Mall a Duhokê ez dibînim dê bi şêweyekê baş xizmeta genca ketin we dîsa projeyê Babil û tişên bêjim 80 sadê bi dimayê hatiye we geliyê Duhokê we dîsan geliyê Zawîte û bigireş Amêdiyê û Sîlavê û Sersinkê ev e hemî cihên me yên geştyarî ne û xwaringeh û kaftirya vexwaringeh û cihên geştyarî lê hene û bo xizmeta Genca û geştiyaran. Gencên bajêrê Dihokê jî amaje dikin ku ji egerê kêmiya proje û cihên geştiyarî û nepîtedana hikûmetê bi kertê geşt û guzarî lê dîv taybetmendiya werzê salê sedem bûye ku kertê geşt û guzarê nekevîte di xizmeta gencan de. Gelek cih hene siyahetê genc lê borînin. Belê li zivistanê çi cihên pêtivî nînin ku genc wextê xwe di cihekê guzarî borînît. Eve jî wê çendê radigehînît ku dibîte delîvek ji bo xudanên bêjin yên guzarî ku wekî kafya, wekî Çayxana bibîte firsetek ji bo girankirina bihayên tiştê dixwe. Me diviya yanî zivistana jî cihekê wisa hebîtin weko em genc, weko xêzan, weko dost û birader û heval pêkve biçîn pirîne xwarê, cihê xwe bedil keyn, ji dervey xwendinê dîrkevîn, yê mal derkevîn, yê sîkekê derkevîn. Dê cantir bît ya ji min ve. Dema gencan bi vê demekê dîr ji qeyranên siyasî û aborî derbas bikin, qesta cihên geştyarî dikin. Lê wekî ew dibêjin, kêmiya cihên geştyarî û giraniya bihayê wan ew ji vî demî jî heram kirîne. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.